چەکدارên PYD di 24 demijmêrên borî de sê girtiyên siyasî ku di dema dawî de ji aliyê wan hatibû girtin serbestberdan. Beriya mehekê di demijmêr 4.5 sibehê de çekdarên PYD êrişî hejmareke gundên Dêrik û Amûdê kirin û bi dehan kes girtin û piştî demekê ji girtinê hejmareke welatiyên sivîl serbestberdan ku îro jî çekdarên PYD her yek ji 10 Remedan endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Mehsen Mihemed Reşîd endamê Komîteya Şaxî ya PDKSê yên ku li gundê sêgira hatibûn girtin serbestberdan. Her wiha duha êvarî jî çekdarên PYD Abdilmehsen Xelef endamê Partiya Yekîtî Kurd lê Sûriyê ku li Amûdê di roja 28 Gulanê de li gel sê hevalên xwe yên heman partiyê hatibûn girtin serbest hate berdan. Malpera Yekîtî Mîdya ku malpera fermî ya Partiya Yekîtî Kurd lê Sûriyeyê belav kir ku Xelef nehate şandin ji bo tu dadgehan lê tuhmeta ku arastî wî bibû ku ew derketina xwenîşandanekê bê ku moletê ji PYD werbigirin. Tevî ku çekdarên PYD ew her sî girtiyên siyasî serbest berdan lê hîn gelek girtiyên din di zindanên PYD de ne. Mîna Abdirehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Behzad Dorsin endamê Polîtbîroya PDKSê her wiha Enwer Naso endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtî Kurd lê Sûriyê. Nalîn Hesen, ARK.